Mesela yekî gotiya ew kesê ku zimanê miletekî yasax bike ew ya kafirekî mezin e. Vêga mizene tiştekî ku heqê wî ye û tu heqê wî jê bistênê mize zulm e newlo. Tiştekî ku heqê yekî bê tu wî heqî jê bistênê zulm e rast e. Mesela ez kurmanc im, Xwe Teala ez kurmanc anîme dinyayê. Xwe Teala ev heq daye min ku ev zimanê xwe biştexlim, bi zimanê xwe binivîsênim, bi zimanê xwe xeber bidim, bi zimanê xwe perwerdeyiyê bînim. Yekî ku vê heqî ji min bistênê, vî heqî ji destê min derxê ev zalim e. Newlo belê. Ê ne êdî ez me got ê ku heqê yekî ji yekî bistêne ew bû zalim. Divê got her yekî heqê wî tu teslîmî xweyê wî bikî. Wa atî kulle zî heqin heqehu. Xwe Teala dibêje her xweyê heqekî heqê wî bidî de. Evê he kurmanca heqê wî ewa ku bi zimanê xwe biştexilê bidî de. Evê he tirka heqê wî ku bi zimanê xwe biştexilê xeber dê binivîsênê bidî de. Ha ha. Wextê ku nedî de dibê çi dibê zalim. Newlo erê. Ê naxwa ê heqê Xuda jî ku tu nedê Xudê heqê Xudê tu ji Xudê xesb bikê heqê Xudê tu teslîmî Xudê nekê dîsa hingî tu dibê çi tu dibê zalim. Wê çawa wextê got tu heqê yekî, hevalê xwe, cîranê xwe tu jê bistênî tu dibê zalim. Ez heqê te ji te bistênim ez dibime zalim. Got tu jî însan jî heqê Xwedê ji Xwedê bistênin. Ew jî dibine zalim û dibine zalimê mezin. Rabbê alemê dibê inne şirke le zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma mezin e. Şirk zulma mezin e. Yanî got tu heqê qanûnê Xwedê, heqê qanûnçêkirinê tu ji Xwedê tirs distênî û tu dê xwe. Tu dibê bila em qanûnê xwe çêkin, bi layiqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, sosyalîzmiyê. Tu heqê qanûnçêkirinê tu nadê Xwedê, tu dê însan ne weke xwe, tu dê xwe, tu dê însan ne weke xwe, ava te jî te heqê Xwedê te ji Xwedê stand. Tu bûyî zalim. Ha vê zulmê jî ji bîr neke. Behsa vê zulmê jî divê ku em bikin. Tu divê bila kes zulmên min nekê lê ez ê zulmê bikim. Bila kes heqê min ji min nastênê. Lê tu bi xwe te heqê Xwedê ew ê ku zulmê li te dikê wî jî heqê Xwedê ji Xwedê standiye. Û tu bi xwe jî got tu dînê Xwedê qebûl nekê, tu bê komûnîzm, tu bê sosyalîzm, tu bê layiqlik, tu bê demokrasî, tu bi xwe jî tu bûyî zalim. Tu jî zalim î. Tu jî zulma mezin dikî. Ew jî zulma mezin dike û tu jî zulma mezin dikî. Îdî ew êdî ji xeynî zulma mezin, êdî zulmeke dî jî ku êdî li te dike heye. Êdî zulma piçûk a ku êdî hûn bi xwe bi xwe di nava xwe de hûn lev dikin heye. Divê ku em vê dirêja safî bikin.